Navê me Pakîze Celal e, daka şehîd Behwer im. Ferqî nîne Amed jî kurê min e xelkê Bakur bû. Êvara îda rojê êziya em îda serî de me şehîdê xwe pîrozî dikin û dû re malbatê wan û dakê şehîda û bavê wan û xwişk û birayê wan em pîrozî dikin. Vê îdê hêviya me Xwedê û Tawisî Meleke îda serketinê bê, îda xêrê xweşiyê bê. Em êvara îda çarşema serê salê û rojê êzî. Em tên çirayê şehîdê xwe vê têxên. Em bêjin Xwedê heqê şehîdê me bibe, heqê şehîdê me li erdê nehêlê. Û wextê miriyê me jî mirin sê êvara van çira xwe van fetîlka çê dikin û sê êvara ciyê tê de şoştînê di wî cî de bêjin çirayê miriyê me ye. Bêjin heka pa em nizanin weke beriyên me gotî heka mirî tên ciyê xwe dibêjin em bi talî ne. Heçî çira nevê dibêjin talîka me nîne. Sê vara van çiray miriya wextê noz gihine şehadetê vê têxin. Û Xwedê tiştê ji me jî bê em ê kin. Tiştê ji me nehat ji Xwedê tê û em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin. Xwedê heqê van şehîda bibe û em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin. Ew Şêxmend Paşayê Piîngê li Aşkî Mûsil dayî serî binî wergêrayî. Em hêviyê ji vê îdê dikin wê Piîngê li koka Erdogan û dişminê me bide. Heçî însanê dikêşe me xayîn. Hêviya me Xwedê ew ti car û ti caran nace nebê ew dîmî ketîbê û ez dîsa dibêjim ez îda miletê Êzidî himî pîrozî dikem û ez zarokên xwe xarijî pîrozî dikem û a xwişka xwe xarijî pîrozî dikem û heçê însanî dengê me gihayê tên îda hima pîrozî dikin û çavê hima maç dikin û em dîmi dibêjin hêviya me Xwedê ya serketina miletê Êzidî bê û şikestina dişmin bê û serketina dosta û xêrxwaza bê û serketina wî însanê ruhê xwe kirî fidawiyê axa me. Canê xwe kirî fidawiyê axa me, serketina malbata wî bê û serketina hêza wî bê û serketina qewata wî bê. Ev êrîş tila hikûmeta Iraqê tê de hebû, a Kurdistana Iraqê tê de hebû. Ev êrîş ne bê sûc û sebeb bû. Ev êrîş serekî sivîl bû, medenî bû. Tera ereba wî ya medenî bû, şexsiya wî ya medenî bû. Zarokê wî di bal bûn. Tu însan pê re nebûn. Ew zarokê xwe bûn. Em dibêjin bila miletê me Êzidiyê ji derveyî welat ê li dewleta bila bêdeng nemînin. Hevalê Mem Zekî ço bêdeng bûn. Seredeşt ço wasî. Hevalê Siîd û biraziyê xwe her dehê li nexweşxanê çon wasî. Hêviya me Xwedê ye miletê me bêdeng nemînê li derê seferxanê li dewleta de rabene ser xwe û telba heqê Êzidiya bikin û telba mafê xelkê Şingalê bikin. Xelkê Şingalê miletekî belengaz e, miletekî xêrxwaz e, ji êkî naqeherê. Bawer bikî em ji êkî naqeherin û êkî nakujin jî xelk bê sûc û sebeb tê zikê ewşa me de me dikujê. Em banî dewleta dikin û banî îheçî însanî mafê mirova bidin banî hima dikin li ber halê Şingal rawen û me besa me kuştin navê, me xwîn û rijandin navê, me navê xortê êk şexsî bêne kuştin me divê em jî weke miletê dinyayê himî bi rehetî bieyşin. Silavê me ji Êzidiyê me yê Rojava re jî heyne. Xaseten mala Mehmûd Reşo silavê me jê re heyne û îda wan pîrozî dikin. Êzidiyê Rojava ew jî ser me dişewitîn û diperitîn. Ew ji me bi tir ber me diketin. Wî jî gelek zehmet li ber me de dî û êxsîrên me xelas dikirin û misada miletê Êzidî dikir. Silavê me ji wan re heyne û em îda wan jî pîrozî dikin û serketî. Navê min Berfê Eyla. Serî de ez vê roja îda rojiya li tevayî miletê ê berxwedanê dikiya û miletê ê welatparêz hemî pîrozî dikim û serî de li malbatê şehîda pîrozî dikim. Vê îdê serokê xwe pîrozî dikim, girtiyê heps û zîndana hemî vê îdê pîrozî dikin û serzaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Em dibêjin bila dilê dayikê me rehet bê, silav me ji dayikê me yê şehîda hemî re hene bê ferq û cidayî. Ji her çar perçeyê Kurdistanê hatine çayê Şingalê de canê xwe dan û ev şehîd emanetî me kirin, em jê li emanetê xwe derkevin. Ev şehîd şehîdê me ne, emanetê me ne, zarokê me ne, ferqê û cidayî nîne. Ji her çar dîne hatin li ber me de şehîd kevtin. Ji her çar perçeyê Kurdistanê hatin li ber me de şehîd ketin bê ferq û cidayî. Weka dakê xwe em parastin. Îro em jî weka erf û adetê Êzîdayê rê û rizmê xwe îda rojê xwe salê du cara îda çarşema sor em tên çira pê têxin. Çira çira ronihê ji xwe şehîdê me jî çirayê me ne û ronihiya me ne. Ew jî erf û adetê me Êzîdiyan e. Em ferq û cidayiyê navîjinê. Em dibêjine dayikê we silavê me ji we re hene. Em destê dayikê şehîd Ahmî maç dikin. Em silavê xwe jê re şînin ser saxê ji wan re dixwazin bila dilê wan rehet bê. Şehîdê wan nebê xwedî ne şehîdê me ne ney wan ne çayê wan in kezeba wan in jî kezeba me dayikê Şingalê ne jî û ez silavê xwe ji vê derê heta bi Îmraliyê serokê xwe re şînim. Ez vê îdê serokê xwe pîrozî dikim. Çira wî jî vê têxên va 22 sal e heka li ber xwe de û bi fikrê û felsefê serokatî îro min karibe îd û û rojê di xwe li çiyayê xwe de li axa xwe pîroz e ser bilindayî em karibin îda xwe bikin serê fikrê wî em silavê xwe jî serokê xwe re şînin û azadiya serokê xwe jî dixwazin. Bila dilê serokê me jî rehet bê ti cara min ji pê doza serokê xwe venagirin pê fikr û felsefê serokê xwe em venagerin. Niha me çira hadir kirîne weka erf û adetê êzîtayî me her tirbekê bê ferq û cidayî em haçî ji vir hadir bûyî me çira pêxin. Û xêra şehîdê xwe jî bila dikin li îdê û her tiştî ji destê me hat weke gorî erf û adetê xwe. Çawa Şingar azad bû, Koban azad bû, Serê Kehniyê jî azad bibe, Evrîn azad bibe, taybet silavên min ji dayikê Rojava Hemînê hene, ji dayikê Serê Kehniyê re hene. Ev kurê dayikê Serê Kehniyê û cota kurê wê çû, yek li Şingarê çû, yek li serê Evrînê çû. Ferqê cudayî nîne, ferqê her çar parçe Evrînê û Şingarê û Kobanê ba me ferqî nîne. Em yek îş in, yek dayik in. Dayikê me hemî îşa wan yek e. Em wê îşê xwe pak vedikin û zarokê me ne ferq û cudayî ba me nîne. Destê dayika wan maç dikim. Destê dayika hemî maç. Xwedê bangewaziya me em li şehîdê xwe xweyî derkevin. Vê ferq û cudayî. Em dayik li êş û elemê kezeba zarokê xwe, keda zarokê xwe xweyî derkevin. Em li şehîdê xwe xweyî derkevin, li ax û welatê xwe xweyî derkevin. Em pêşiya zarokê xwe negirin bila pêşopa van şehîda wan çeka li erdê nehêlin, xwîna şehîdê me li erdê nemînin. Tiştê dijmin hêvî dike em wê hêviyê pêk neynin. Em hêviya serokê xwe pêk bînin, azadiya serokê xwe digerihin, di hêviyê şehîdê xwe pêk bînin. Ti cara jî em ji pêşopa şehîdê xwe venegerin. Ev şehîd bi van şehîda em serbilindayî jiyanê dikin û azadî ax û welatê xwe de jiyan.